Şopek hebû. Vekiriye. Maşana zinî vekiriye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Li ser dengê torê ê Facebookê û li ser TikTokê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Li qusûrê nemêzênin îro bi derengî ket li ser Facebookê weşana me ya zindî. Lewra em li civatek kirina êdî em hinekî Hüseyin Hacı Belê gelî temaşevana em uzrê xwe ji we dixwazin lêborîna xwe ji we dixwazin gelî temaşevana. Em xêra xwe derî bigirin. Gelî temaşevana. Ha şuna derî bigirin. Nasıl Kur'an? Ha kêrtê çawa? Gelî temaşevana em li benda pirsê we ne got pirsê xwe binivîsênin. Heya ku pirsê we tên em ê ji Qur'ana pîroz em ê çend ayeta înşallah em ê bi bîr bênin gelî temaşevana. Gelî van temaşevanê me TikTokê. Kusurê nemêzên em ê peyre înşallah mêvan em ê qebûl bikin. Ka niha em hinekî berdewam bikin. Sûretê Enkebût ji destpêka wê înşallah gelê temaşevana em ê çend ayetên pîroz ji sûretê Enkebût em ê pêk bi bîr bênin. Enkebût navê pîrê ye. Pîr kêzik em jê dibê pîr de wa got tevnikê çêdikê. Wilo bi dîwara va. Örümcek. Erê bi tirkî dibê örümcek. Bi kurmancî em dibê pîr. Tevnika pîrê. Erê. Ev sûretê ha jê dibê sûretê Enkebût ji ber ku tê de behsa Enkebûtê dike. Dibê mala herî zeîf mala yanî tevnika pîrê ye. Aydî ji ber vê yekê navê vî sûretê bûye sûretê Enkebût. Belê gelê temaşevan Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê dibê Elîf Lam Mîm Ehesiben nasu en yutreku en yekulu amenna ve hum la yuftenun. Ma qey mirov, însan hesêb dikin ji xwe re zan dikin ku dev ji wan werê berdan. En yekulu amenna ve hum la yuftenun. Hema bi vêya ku ku me îman anî û êdî ti bela, musîbet û îmtîhane bi serê wa de newin. Yanî ma wilo hêvî dikin ku em dev ji wan berdin. Nexêr, em wilo dev ji wan naberdin. Yani wê bela bi ser wa de werin, musîbet bi serê wa de werin, evane îmtîhane ne. Yani hema bi vê gotina ku bê wela me îman aniya bi devê xwe û êdî ti bela newne serê wa wilo tune ya. Di ayeteke dinê de jî eynî ayeteke weke vê Rabbê alemê dibê ehesîben nasu en yutreku sudan. Qey însan ji xwe re zan dike ku wilo î serberdayî bê, î bi ser û dilê xwe bê. Yani. Em însan li ser erda Xwedê bêwela me bixwin û vexwin nimetê ku Xwedê dane me em ê îstîfadê jê bikin û bila me bi ser û dilê xwe bin. Serberdayî yaw serberdayî çê nabe yaw gelî temaşevanan gelî mislimanan. Em li vê dinyayê ne serberdayî ne. Di here şirketekê bişixule, here li mexazekê, li îş yerî, li fabrîqekê qeydiya xwe çêke, bê ez ê êm li vê dê şixulim û bê di vê şirketê de ez ê bi ser û dilê xwe bim, bila patron eleqa xwe bi min newênê, ez çi saetê werime îş, çi saetê peydos bikim, çi saetê rûnim, kengî çi bikim, çawa bikim, çi îşî bikim, ez ê di vê şirketê de bi ser û dilê xwe bim. Bila patron eleqa xwe bi min newênê û got serê heyvê hat bila meaşê min jî bê kêmanî bila bidê min. Ya qîma kîjan xwediyê şirketê ji te re tê? Marketkeke piçûka, maxazeke piçûçika. Tu di wê marketê de dişixulê 150 metreqare heye. Tu li wê dê ne bi ser û dilê xwe yî. Qîma xwediyê wê dikanê ji te re nayê. Wê şirketê, wê fabrîqê ji te re nayê gotî bi ser û dilê xwe bê. Dibê heta got li vê dirê ez pera bidime te, maaş bidime te dibê got quralê vê şirketê, vê fabrîqê, vî îşyerî, vê marketê, vê dikanê, vê mexazê bê çi ye dibê got bênê cih. Wetê got tu newênê cih qîma wî nayê wê bê derkeve ji îşê min. Ne wilo. Ya Tu di şirketekê de, tu di fabrîqekê de, tu bi mêhvandarî li malekê tu ne bi ser û dilê xwe yî. Lê ka va ye em ê li ser erda Xwedê, em ê bi ser û dilê xwe bin. Bila Xwedê baranê ji me re bişênê. Bila taam û fêkî ji me re dexla me şîn bike û bila ji me re bike şev û roj, oksîjenê bide me, çar mewsim, zistan, bahar, havîn, payîz bila mewsima ji me re biguherênê û em ê bi ser û dilê xwe bin ya bi ser û dilê xwe çênabê. Rebê alemê dibê. Hûn li vê dinyayê ne bi ser û dilê xwe ne. Ê naxwe em ê çilo bikin? Bê çawa tu dikevê tu li ereba xwe siwar dibê, tu dibê ez ê derkim bi trafîqê, ez ê ji bajarekî çima bajarekî, ez ê çime nava bajêr. Bê çawa gava tu li ereba xwe siwar bûyî, ereba ereba te ya. Bê çawa tu di ereba xwe de ne serbest î, tu trafîqê de ne bi ser û dilê xwe yî, tu mecbûr î wan quralê trafîqê pêk bênê. Mesela gotiye li vê dê parq bike tê parq kê. Gotiye li vê dê parq yasax yasax. Gotiye li vê derê nava bajêr xiza wê ji 50 nebûne nebûra. Navbera vî bajarî vî bajarî ez ji te re bêjim xiza te divê got sedî nebûrê nebûrê. Yanî quralê trafîqê lampa sor bisekine bisekina derbas be derbas ba. Ya tu trafîqê de tu ne bi ser û dilê xwe yî. Yani bi ser û dilê xwe çê nabê. Ne wilo? Aa. Quralê trafîqê hene tu mecbûrî bênê ci. Haydî eynî wilo em jî li ser erda Xwedê Teala Xwedê Teala ev qanûn û şerîet û nîzam ev qanûn ji me re şiyandiya em mecbûr in biya vê qanûnê bikin. Heyata xwe, jiyana xwe hemû kî li gorî vê Quranê dibê ku em pêk bênin. Pêmû bi ser û dilê xwe çê nabê. Xwedê Teala dibêje weleqed fetenna ellezîne min qablihim Vanê beriya wan muheqeq me bela û musîbet anîne serê wana feleya'lemennallahu ellezîne sedeqû weleya'lemennel kazibîn Ka kî di îmana xwe de rastgo ye û kî di îmana xwe de virra dike a wê hal û belî bibe wê jevkubş bibe. Yanî kî di vê dawa xwe ya îmanê de rast e û kî virra dike wê bi çi were kubşkirin bi bela û bi musîbeta wê were famkirin. Em hesibellezîne ye'melûne seyyiati en yesbîqûna sa'a ma yehkumûn. Qey vanê ku guneha dikin û li hember me radibin, qanûn û şerîeta me qebûl nakin û li hember qanûn û anayasa me, qanûn û nîzama çê dikin, qey ew zan dikin ku wê ji nav lepê me xilas bibin û wê zora me bibin û wê ji ezabê me baz bidin. Nexêr, sa'a ma yehkumûn. Ev qerara ku dikin, ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e. Men kana yercu liqa Allah fe inne ecelallahi leatin ve huves-semi'ul alîm. Ew kesê ku hêviya leqaybûna Xwedê bike, muheqeq ecelê Xwedê wê were û ew Xwedê Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî zanê. Wa men caheda fe innema yucahidu li nefsihi. Her kî cîhad û xebatê bike. Ew ji xwe re dike. Yanî te li vê dinyayê te qanûn û şerîeta Xwedê te qebûl kir. Ew tu ji xwe re dike. Tu ne ji kesî dî re dike. Menfîeta vî îbadetî vê taetê nagihê Allah Teala. Anî İnne Allah le ganiyyun anil alemin. Xwedê Teala ihtiyaca wî bi alemê tune ye. İhtiyaca wî bi ti tiştî nîne. İhtiyaca wî bi îbadetê me ji xwe ji binî ji binî ihtiyaca wî bi îbadetê me nîne. Qey yanî gava tu derketî trafîqê de tu bi ereba xwe siwar bûyî qey got tu quralê trafîqê pêk newênê Qey zerar wê bigê kê? Wê zerar bigê te. Tu wan quralê trafîqê bênê cih. Wê menfîet li kê bê wê li te bê. Li kesî dî nabê. Haydê em jî li vê dinyayê em îbadet û taet û teslîmiyetê jiyana xwe li gorî vê Quranê em pêk bênin û em ji Allah Teala re teslîmiyetê bikin menfîet wê li me bê. Wextê ku em nekin jî zerar li me ya. Parfum rojiyê xira nake gelî temaşevana bêhna xweş misk rojiyê xira nake lê belê mekruha di rojiyê de mo bêhna xweş li xwe nedê. Hevalê Yehya dibê selam aleykum aleykum selam dibê ez jî çend roja nexweş bûm heft roja min rojî negirtiye madê çi bikim ya peyre tê qeza bikê negotê bê ez ê kefaretê rojiya xwe bidim wî de ez ê ji qezayê xilas bim nexêr tu mecbûrî rojiya xwe peyre qeza bikê. Ha wextê ku ji binî ji binî tu rehet nebê, tu baş nebê, nexweşî weke vanê kal û pîr û nexweşiya giran bi ser wa de heye miho zanê heta hetayê rehet nabin, ewa hingî wê kefaretê xwe bidin. Fêmû gelî temaşevanan. Rabbê alemê dibê wellezîne ke amenû we amîlû salîhatî Ewanê ku îman anîbin û emelê salih kiribin. Ewil mezin e îman û peyr emelê salih. Wexta ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî pêxemberê wî bi roja qiyametê bi qanûn û şerîet û nîzama wî wextê ku îman û bawerî tund nebe ev qat tiştê dî nelê ne nelê yanî feyde nake. Aha. Wanê ku îman anîbin û emelê salih kiribin, Xwe Teala dibê lenukeffîrenne anhum seyîatîhim. Dibê em ê wa gunehê wana efû bikin, em ê ji ser wa bidin alîkî ve lenecziyennehum ehsenellezî kanû ye'melûn. Em ê xelata wa bidine wa bi spehîtirîn tişta ku kirine. Yanî ev tişta ku di dinyayê de Xebata ku kirin, îbadet û teslîmiyeta ku ji me re kirin, em ê xelateke xweşiktir û spehîtir em ê bidine wan. Belê, gelî temaşevan a. Kam hinekî pirsê we mêzênin. Hevalê Seyîd Heqî serê fitra, serê şexsekî fitrê wî mo 25 milyon bila ne kêmtir bî, di çi qat zêdetir bidê? Sedayek de pîka min a feqîra me zekata xwe bidin. Nexêr, mo zekatê nade pîrka xwe û dê û bavê xwe. Fitra jî ferq nake, fitra û zekat eynî ye. Derzî rojê xira nake, gelî temaşevana, xêra xwe par bikin. Em ê cana pirsê we jî mêzên. Belê inşallah me cana bahsa hayata pêxembera jî kin bi zina Xwedê em ê dest pê kin inşallah. Jiyana pêxember aleyhi salatu vesselam siyera pêxember hayata pêxemberê me jî inşallah em ê bêjin. Erê. Rabbê alemê dibê ve weseyna insana biwalideyhi husnen. Me wesiyet li insanî kiriya. Yanî me şîret, emr û ferman li însanî kiriye ku ji dê û bavê xwe re qenc bê. Ji dê û bavê xwe re baş be, qenc be. Gotina nerm û xweş ji wa re bêje. Ve in cahedake li tuşrike bî ma leyse leke bî ilmun fela tuti'huma. Heger dê û bavê te kotekî û zorî li te kirin got tu şirîka ji min re çêkê, Ku ti ilmiyeta te pê nîna, tu hineka bikê şirîk ji min re, hangî îtaiyeta wan neka. Yanî di tişta guneh de em biya ti kesî nakin. Em biya dê û bavê xwe jî nakin û em biya patron û midûrê xwe jî nakin û em biya serok û mezin û qral û padîşaha jî em nakin. Fêmû? Wextê ku insanek Emrê me bikê. Bi tişta guneh bê emriya Allah Teala ji me re bike em biya wî nakin. Fêmû? Şirîk çi ye şirîk? Got ji xeyrî qanûna Xwedê tu qanûneke din qebûl bikî. Ji xeynî vê anayasa ku Allah Teala ji me re şandî vê Quranê kî anayasake dinê bêyazê qebûl bike ew şirîka ji Xwedê re çêdike Xwedê Teala vê qebûl nake. Dê û bavê te jî berê te bidine şirkê îtaiyeta wan neke. Û xilas di tiştê qenc de. Mêrê jinikê jî vê tişta pîs û guneh û heram jê re bêje bila jinik biya mêrê xwe neke. Gelek jinik hene em divê çima tu xwe nanuximênê? Divê wela mêrê min nahêlê. Divê mêrê min qebûl nake. Ya Rabbê alemê gotiye xwe binuxmêne û mêrê te dibê xwe nenuxmêne. Tê biya Allah Teala kê yan tê biya mêrê xwe kê. Tu Allah Teala ji xwe re dikê îlah yan tu mêrê xwe dikê îlahê xwe. Got tu îtaata kê bikê te wî kire îlahê xwe. İnterneta te qut bû. Ya mesela belki interneta xelas bisi. Ha. ليه بيبقى انترنت عم فيديو قبل زي Vallahi mesajek hat. Beriya niha kaydî. İdam tu bixwaze xwe bağlî kin. Ez ê xwe bi wê ve girêdim. Ka îdî Kanî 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 wî fiyatı kanî. Aha. Gelî temaşevanê înterneta me qut dibê li qusûrê nemêzênin. Em hêvî. Seyda Abdülbari be gelek safak civadê û Seyda ka. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abdülbari em jî silafa li te û civata te û hevalê te dikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê ji we razî bê. Erê. Çima? Yine bağlanmış ne bu? Telefona kadar heye Redmi Note 9 Pro yaz. Ha vay ne? Ha vay. Göre. Ya ne ya şifre ne fazla. Daha Ha hayır. Amê dîsa dest pê kir. Seyda yeka dî. Na çêbû. Nexwe pê ve girêda. Min bê hemdiya jê derketim. TikTok jî hate girtin Seyda. TikTok sekiniye. Hala na vay. Seyda moderatora ma Zeynep jî dibêje gelek silafa Seyda ka. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Teala ji wa tev de razî be temaşevanê me hemû. û moderatora me Zeynepê û va moderatorê me tev jî elhamdulillah goreva xwe wezîfa xwe pêk tênin. Ulan Zeynep sürekli ya Seyda. Ha. Yek dibê ma hevalê mezlûmê Dogan dibê ma va perê TikTokê tu çi jê dike çi jê dikim? Ez dikim me meterkekî da galonkekî da. Tamam. û ez ava ez sûravkê tirşo mirşo sîrke û sûravkê tev lev dikim û dênime şikeftikê da heta sala got bûrî tamam azab xweş dibe ez wilo dikim. Afiyet be Seyda. Ne Xwedê ji te razî be. Belê. Çima ne bû? Gelê temaşevanê me yê Facebookê li qusirê nemêzênin. Ev qut bû, înterneta me qut bû heta me bi yekê dî ve girê da êdî înternet hal û çêbû li qusirê nemêzênin. Erê erê. Naxwe me wesiyet li însanî kiriya goş dê û bavê xwe re qenc bê lê belê heker dê û bavê te zor û kotekî li te kirin got tu şirîka ji min re çê bikê hingî îtaiya wan neka vegera te helbal min ve ya û ez ê tişta ku we kirî ji we re bêjim bê çi kiriya ez ê ji we re yanî hesabê wê bidime dîtin. Xwedayê dibê wellezîne amenû we amîlûs-salîhatî Ewanê ku îman anîne û amelê salih kirine. Mesela ewil îman her tim Xwe Teala behsa îmanê dike û pey re behsa amelê salih dike. Însanekî ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi hemû kîtabê wî û bi hemû pêxemberê wî û bi roja qiyametê newênê ev çê dî kiribê ev hemû emelê wî dişewitê. Ewil dibê ku îman anîbê û pey re emelê salih kiribê. Emelê salih çi ya? Tişta ku Xwedê gotî qenc a ew bike. Ha vanê wilo lenudxîlennehum fis-salihîn em ê wa têxine nav sinifê qenca de. Êdî we mînen nasî qismekî mirova qismekî însana heye men yeqûlu amenna billahî bi devê xwe dibê me jî îman bi Allah Teala ye aniya bi devê xwe dibê îmana me jî heye lê derawa dikin îmananî name wilo tu bi devê xwe bêjê baweriya min jî bi Allah Teala heye wilo çênabe dibê ku tu helalê wî helal qebûl bikê heramê wî heram qebûl bikê Hemû pêxemberê wî û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam, hemû kîtabê wî û kîtaba herî dawiyê Qur'ana pîroz divê got qebûl bike. Feiza uziye fillahî wextê ku êdî diriya Xwedê da zerar, eziyet lê bû ceale fitneten nasi ke azabillahî wê bela û ezab û îşkenca ku ji teref însana de werê serê wî, wî jî dikê weka ezabê Xwedê. Yanî îşkenca dinyayê a ku însan bêne serê wî bi çavê ezabê axiretê lê dimêzênê. Ya û gava te gava te îman û bawerî bi Allah Teala anî û îlahê sixte te red û înkar kirin û te heqîqet anî ser ziman helbet vanê zalim taxût Wê eziyetekê bidine te. Helbet wê menfîeteke dunyewî ser te qut bikin, meqes bikin. Helbet wê îşkencekê li te bikin. Divê ku tu yanî vî îşkenca dunyayê neke weke wî ezabê Xwedê. Ê ku tu biya wana bikê temam êdî zerarê nadine te. Êdî wê çi bikê Xwedê Teala wê ceza bidê te. Ê cezayê Xwedê Teala hê girantir e. Erê fêm bû. Weleyn ca nasru min rabbika heger ji teref Rabbê te va alîkariyek zaferek hat le yequlunne inna kunna ma'akum heyret bê em jî bore bûn. Mêzêne. Ev qismekî munafiqa kafir bûn, yehûdî bûn, bi devê xwe digot misliman me îman aniya. Îdî bi mislimana re mecbûr cana diçûne herbê. Erê, ew derî bigira. Bi mislimana re diçûne herbê. Wextê ku belakek hatibane serê wan yani belakek hatibane serê wan ew jî weke ezabê Ku ji teref Xwedê ve bê wilo giran dihesibandin. Û heke menfîetek hatana ê digone em jî bore bûn deka behra me jî bidine ma. Seyda vê her daîm behsa perê TikTokê dike ka. Hengî behsa perê TikTokê kiriya dosta me dev jê berd. Ka ça ev çiqas e el vê dirê weşana zindî dikim? Ka bêjim. Ev 22 deqe ne Seyda. Ev 22 deqe min el vê dirê weşana zindî dikim. Ka Dibê qey weke va fenomenê TikTokê pere ji me re hema wilo deqê de bi hezara dibarin wê de em jî mane heyrî bi perê xwe ve. Erê. Tu dibê qey hema weke baranê weke va fenomenê TikTokê Gotê weke baranê hediye ji ware dibarin, di deqê de belkî bi hezaran jeton ji ware din, di deqê de belkî 2000, 3000 wilo ji ware dibarin. Tu dibê qey ê me jî wilo ye îda mane heyrî perê xwe ve. Hevalê Metîn dibê min bêne weşana tu zindî baş e. Ev ez ê te qebûl bikim kerem kem were. Herê İmam Min qemera şand ji te re. Hevalê Metîn Alo êva. Mere ser çavanê we sehlen xêr hatî. Rehmet. Dê bavê te Xwedê ji te razî. Baş Seyda tu baş î? Baş in canê wesa bê. Xwedê ji te razî bê. Hema wî jî baş bin inşallah. Wala em jî baş in saxbê. Hemû tev de baş. Wala elhamdulillah selametiya. Çawa ye baş? Baş e Xwedê ji te razî bê elhamdulillah. Xwedê ji te razî bê. Hema wî jî baş bin. Wala em jî baş in Seyda. Wilo xuya dike ku tu ne li malê tu. Arêya ne li malê me zî li civatekê me li mêvandarî kêma. Êdî lomanê me bi derengî jî êxist weşana xwe me bi derengî jî êxist me got hema ka em ê dîsa em ê vekin. Belê. Seyda em ê pirsgirêk nîne, pirsgirêk nîne. Cana wilo çê divê tu bikê nekê. Heta wextê paşî vê narazê. Erê wala. Milet heta wextê paşî vê narazê yanî heta saet yek milet naraje. Belê. Sıkıntı nîne, pirsgirêk nîne. De kam got hey te hatiye Belê pirsin. Seyda dixwazim ku Kerem ke min got pirsê xwe bike hey te hatiye. Belê Seyda kerem ke. Min got hey te hatiye pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bike. Seyda ez serî de Belê. Belê Seyda li vê dê ez serî de li ser navê û xebatkarê Dengê Torê TV ez Metîn Demir Torî silav û hurmetê xwe ji şopdara re dişênim, ji temaşevanê me dişênim û ji mêvanê Dengê Torê TV re dişênim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Tên berekatuhu. ser ekranê Dengê Torê dibine mêvanê me û me temaşe dikin û sohbeta Seydaya temaşe dikin em gelekî kêfxweş dibin. Xwedê Teala xêra Seyda jî mezin bike û Xwedê Teala xêra wa jî mezin bike û me temaşe dikin û me guhdar dikin. Em gelekî kêf rastî. Belê. Belê Seyda hinek pirsine me hene ez dixwazim ku ez ji te pirs bikim û temaşevan jî agahdar bibin. Baş e. Em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Baş e baş e. Kerem ke. Seydayê me Seydayê me pirsa min e yekem ev e. Na te dî zikat li ser zikatê gelek care tê ştexlandin. Mesela însanê zengîn in hene perê xwe dikine xaniya dikine ereba da, dikine ersa da, dikine vîla da, dikine tiştê ku bînayiya da. Mesela ev însan dibêjin zikat va nakeve, va tişta nakeve. İnsanekî feqîr em ê bêjin 100 milyarê wî hey 50 milyarê wî hey 150 milyarê hey zêr e ya jî dolar e li malê ye. Ew reben zikata xwe tê li belê ev ê zengînî ku qat trilyona ersa wî hey û xanî wî hey û erebî wî hene dibêjin zika lê nakeve. Ez dixwazim li ser vênayê Seyda di hinekî li ser vê biştexilê. Ev dixwazim ku ev ne şîrovê te bike. Belê. Çima lê nakeve? Na zekat mezina Gelê ketibane belê. zekat li zengîna zekat ê ku zengîn be zekat lê mecbûr e zekata xwe derxê. Êdî heskê zengînê pera bê pere destê wî de hebin. Heskê zengînê wekî din yan ticaretê dike yan hengî erebê wî hene xaniyê wî hene evê hat wilo mecbûr e zekata xwe bidê naxwe ne ku yê ku niha pere neqîd destê wî de hebin wê zekatê bidê ê ku pere destê wî de nebin ew zekatê nadê mane wê nawa. Ya insanek karê bike ku ji binî pere nekevine destê wî de. Hema perê ku hat ez ê erebekê kirim. Perê ku hat ez ê tirrekê kamyonekê pê kirim. Perê ku hat ez ê xanîkê ersekê dikanekê pê kirim ê tu carî pere min re namênin. Ew ê ku sala wext 40 milyarî wî heye 50 milyarî wî heye ji xwe re dênê ser hev 40 50 milyarî wî heye divê belkî zamaneke ji xwe re xanîkî bikirim yan ez kurê xwe pê bizewcênim sala wext ew 40 50 milyara. Ev ya wê zikatê bidê lê ew ê ku şeş heft heb daîrê wî hene û tirrê wî û kamyonê wî xaniyê wî ersê wî hene ev zekatê nadê tiştekî wilo nîne. Ev ya wextê ku ne vê îşî bike normal xanîkî wî hebe zekat li wî xanî nakeve. Erebeke wî heye zekat li wê ereba wî nakeve. Lê belê perê ku têne destê wî heme dê ereba û dê xaniya û didê ersa û êdî bûye hawayî pere destê wî de namênin ew mecbûr e zekatê bide ew bû êdî weke ticaret pê zengîn dibe ew ê zekatê bide. Ha. Yani Seydayê min yek ku ji bo ticaretê yani niyeta wî ji bo ticaretê va tişta dikirê. Zikat lê dikevê. Belê eynî wilo ye. Belê Seydayê min. Yanî pirsa min a duyemîn. Belê. Kerem kin. Seydayê min pirsa min ê duyemîn niha weke ku em hemû jî zanin li vê herêma me tedî mişayixê kevin zehf hene. Mişayixê kevin zehf hene, ziyaretê kevin zehf hene. Tedî gelek jê mesela însan newa ku nexweş dikevin, însan newa nexweş dikevin, zarok newa, însan newa nexweş dikevin. Mesela zarokê wa çê nabin. Dibine ser wa ziyareta mesela dibine wa ser wa ziyareta wa ser wa ziyareta mevlûda didin heywana dikurên xêra didin. Yanî ev nayê çawa ye Seyda? Yanî ev ma ku li mala xwe jî bidin xêra xwe li mala xwe jî bidin yanî ferq heye Seyda? Ya çûndina ser wa meşayîxa çûndina ser wa ziyareta û çû gohene ser wa ziyareta û heywana bigurênin guneha. Çê nabê ev yek. Û go bê wela zarokê me nînin em ê çi li wê dirê de zaroka ji wa bixwazin ji xwe viya hê gunehtir a. Yan nexweşekî me heye bila nexweşê me şîfa bibê hene ser wê ziyaretê. Bi kêr nayê. Yanî tu nexweş î şîfayê ji Allah Teala bixwaze. Nabekî Xwedê eşşafî ew ê ku şîfayê dike. Zarok nînin zaroka ji Xwedê bixwaza. Hezretî Zekeriya zarokê wî nebûn pêxemberê Xweda bû zarokê wî tune bûn ji Xwedê zarok xwestin sedsalî Xwedê Teala zarok danê da. Hezretî İbrahîm pêxemberê Xwedê Teala bû zarokê wî tune bûn sedsalî bû Xwedê Teala zarok danê da. Zarok ji Xwedê xwestin. Dibê got yanî dibêje çima ser meşayîxa ser tirba ser filana em ê li wê de heywana bigurênin ew gurandina wî heywanî guneha. Ew got zaroka û şîfayê tu ji wa bixwazê ev ya guneha şirka. Ya ji Xwedê bixwaza. Ji xwe re xêra bike sedeqa bide çê dibê. Lê li ser navê wî meşayîxê li ser navê wê tirbê wê ziyaretê dibêje heywanekê bigurênim û deydik meydika dergûş û mergûşa li wa de çê dikin ser wa tirba. Kincik û mincika terîşk û marîşka bava girê didin ev ya heram e guneh kêr nayê. Belê belê Seydayê min ev jî hate fehmkirin. Seydayê min ya duyemîn ya duyemîn niha nivişt nivişt Yani tedî gelek însan jê em ê çine cem filan melayî, em ê çine cem filan şêx, em ê çine cem filan qencê Xwedê. Bila ji me re niviştê çêke serê me têşê. Welew zarokê me çênabin. Welew em ê bêjin yanî bela ke me haya niviştê bila ji me re çê bike. Ev nivişt çawa ye Seyda? Ya vêga nivişt gava ayet bin, hedîs bin. Ji bo hifzê, ji bo sitarê, zarokek di xew de ditirsê, ji bo nezerê tişt nabe, zirara vê nîne. Xwedê Teala dibê we nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun we rehmetun lil mu'minîn we la yezîdu zalimîn illa xesara. Dibê di vê Qur'anê de em ayet newilo nazil dikin dişênin ku ji bawermenda re dibê şîfa û dibê rehmet. Xwendina Qur'anê şîfa ye, wextê ku bixwênî jî ji mislimanî re dibe şîfa. Wextê ku pê emel bike ji xwe dî dibe şîfaya madî û manewî dunya û axiretê. Wê dî yekî ku nizanibê Qur'anê bixwênê, mohir jê re bixwênê yan ayeteke Qur'anê tu binivîsênê ew zarokê ku nizanê Qur'anê bixwênê mohir jê re binivîsênê û pê ve bê înşallah xêr û bereketa wê wê bigihîyê de. Ti zirareke wê, ti gunehekî wê nîna. Em dîsa nikarin bê 100% îlla wê tesîrekê jê bibînê. Xwedê Teala bixwazê bike şîfa, nexwazê nake şîfa. Ev e yanî. Ev vî şikil dibê ku em vî çavî mezê. Û ew nivişteyê ku dibê deqena navbera jin û mêr xweşkê yan kurik û keçik dil ketine hev deqena nizam çawa çê bê bi wê niviştê wê gihêne hev falan yan ez ê nivişta çêkim navbera jin û mêr xira bikim evana guneh e heram e. Bi wan nivişta ne jin û mêr hej hev du dikin û ne ti zerar ne ti feyde jê çêdibê. Ev ya guneha dibê ku em têkilî wê nekin. Belê. Belê Seyda pirsa min e. Ya çaremîn. Seyda te dî însan hene zarokên ji wan re çê dibê mesela babekin du heyvîne, sê heyvîne, çar heyvîne, yek salîne ew zarok wefat dikin. Te dî hinek carê berê ji wan re teyî digurandin. Sedeqe digurandin. Erê. Yanî diku navekî Eqîqa, eqîqa, eqîqa. Pekî sey eqîqa. Erê. Pekî seyda ev li ser li ser li ser farz e ne farz e. Ev eqîqe sünnet e. Guneh li ser wan zarokan nîne. Mesela ev ne ji bo gunehbûnê gunehê wî pê efû bibin nexêr. Eqîqe sünnet e gava Xwedê Teala zarokek da yekî zarokek da me sünnet e got guhê di guhê rastê de ho bang bidê azan bidê û di guhê çepê de ho qamet bikê Hema ewil saeta ewil got çê bû azan di guhê rastê de û di guhê çepê de jî qamet mo bênê xêr e sunet e ev yek. Di heft rojî de mo eqîqa ji heft rojî dest pê dike û heta êdî beriya balixbûnê mo heywanekê jê re bigurênê û bi xêr û bereketê mo bela bike baş e ne ferz e yanî sunet e ev ya xêreke mezin e ji bo kurika hebê du peza û ji bo keçika jî pezekê mo bidê eyn wekê qurbanê xêreke baş e û gotinekê jî tu gunehê wê nîne yanî em negot divê deqene ji xwe ji wî zarokî re gunehê wî efû bike ya falan ne ji bo wilo. Ev Xwedê Teala qencîkek bi te kiriya. Yani weke xêreke. Ha Xwedê Teala qencîkek bi te kiriya. Tu jî tu xêra wilo de tu şikrê Xwedê dike tu wê xêrê dî. Ev sunet e yanî. Belê. Belê seydayê me seke min e dî. Te dî Sta pêşiya me de piştî du heyvedî, sê heyvedî eyda qurbanê ye. Ji bo yî qurbana yanî em ê bêjin yanî qurban çawa tê gurandin? Mesela te dî hinek dibe beranek ji bo şexsekî ye, mesela heywaneke du salî be ji bo şexsekî ye. Hinek mesela kêleka digurênin, hinek ga digurênin, hinek deveha digurênin. Ez dixwazim ku tu vê jî şîrova vê ji me re bikî. Ya qurban jî qurban navekî wê dibê dehî navekî wê dibê qurban ev jî xêreke mezin e di eyda qurbanê de her çar roj roja ewil û sê rojê piştî wê çar roja wextê wê ya mo vê heywanê bigurênê xêreke mezin e ji miho werê miho bikê baş e pas Paz û meh ji bo şexsekî bi kêr tê lê dewar weke çêleka, devaha, ga, evanê wilo jî ji bo heft kesa bi kêr tê yanî heft kes karin tê de bibine şirîk bi hev re karin bibine şirîk. Însanekî ku qurbanekê bixwaze xêra qurbanê jê re were ji wê xêrê. Xêra wê hema ne lazim e goştê wê hemîkî bela bikê. Ya hema kêlokê du kêl wa jî. Welew jê bela bikê bidê feqîra dîsa hey xêra qurbanê jê re hat. Xwînek rijand. Hey xêra qurbanê jê re tê. Lê êdî çiqa goşt bela bikê êdî bêhtir xêra wê heye. Êdî ya baş çi bikê? Behrekê ji xwe re hilênê û du behra Du behra bila bela bike. Zêdeyî behrekê bila zêdeyî behrekê bila ji xwe re nehêlê. Lê wextê ku zêdetir jî hilênê dîsa xêra xêra qurbanê jê re tê. Tu nikarê jê re bêjê wala qurbana te qebûl nebû. Ya welew kêlokê du kêlwa jî bidê feqîra û yê dî hemûkî ji xwe re jî bihêlê. Dîsa vî hey ew sunet anî cih. Ew suneta qurbanê anî cih. Lê dî malûm e çiqa bela bikê dî wilqasî hê jê re xêrtir a. Yani êdî gelek miletê me miletê me zehfê wê nizane dibê qey got te qurban gunan dibê got tu piçekî jê nexwê hindik û hemîkî bela bike êdî dibê wekî ku wilo ya dil nahêlê heywanekê bikirênê. Wextê ku zanîbana ku zanibê ku vaya ji xwe re karê têra xwe hilênê wê guran bana wê jî ji xwe re fêdê jê dîtbana hema belkî cîranê wî jî kêlokek du kêlo lê hesilî bana. Baş bû yanî heqa ku mo bigurênîn. Wala Seydayê me bawer ke yanî ev niha ava te gotî yanî eva yanî dana dana wê ya ku mesele tu pê xwe tu çi qasî bidê Erê. Na na wilo ya. Erê. Na. Ya got hemîkî tu ji xwe re hilêne tu piçekî jî bela neke ew nebû qurban. Hema got tu piçekî jî bela bike kêlokê du kêloa jî tu bela bike dîsa xêra Quranê xêra qurbanê hate cih. Li vê de yek dibêje li ser TikTokê jî ez vekiriya pirseke li ser TikTokê dipirsê dibê ma pîrekek pîrekek got Quranê bixwênê Pîreke ku Quranê bixwînê pora wê xuya bike ma guneha an no? Na tu gunehê wê nîne yanî piştî ku zilamê xerîb pora wê nebînin li mala xwe rûniştiye Qurana xwe dixwînê tu zilamê xerîb wê nabînin û pora wê a li derve bê xuya bike tu guneh nîne yanî karê wilo Qurana xwe bixwînê. Seydayê min ku yanî kesî xerîb di malê de nebe zarokê Zarok marok. Yanî serê vekirî jî nîne. Belê. Yek dibêje dibê ma çima pîrek nebûne pêxember. Ya Rabbê alemê çêtir dizanê wê pêxembertiya xwe ji kê re bişênê. Ma zilam jî hemû bûne pêxember. Di nav mesela di bajarekî de pêxembertî xwe teala ji yek însanî re şandiye. Va giregir û serok û zengîn û mezin û pêşîvanê wî welatî henekê xwe dikin digot çima pêxembertî ji me re nehatiya? Çima ji feqîrekî, şivanekî, gavanekî re pêxembertî hatiya? Êdî xwe teala got ez çêtir zanim ka ez ê Pêxembertiya xwe ji kê re şiyênim? Êdî pîrek Xwedê Teala tebîet û tebîet û fitreta pîrekê ne li gorî pêxembertiyê çêkiriye. Pîrek neyê ku bibine pêxember. Pîrek ya wezîfa wa veqetandiye. Belê, kerem ke. Seyda Seyda me pirsa min e ya qurbanê me ew yani nokteke dî maye. Belê. Însanê mesela mirî û sax Mo kare bi hev re qurbana wa bide. Mesela çêlekekê mo bide, gakî mo bide. Yani hineke mirî bin hineke sax bin bi hev re tê dayîn qurbana wa. Belê mo karê a çê dibe behra yanî ji dêl ji dêl ê mirî be jî mo qurbanê karê bide. Belê Seydayê min li ser Facebookê pirsin hene eger Başe bêje. te hebe ez ê Bêje. bixwînim û tu bersiva wan bidî. Bêje kerem kem. Ez Şefîq Turkan gotiye gotiye Seyda ez fitra dişênime hepsa ma çawa ye? Ya ew ê got tu jê re dişênê. Xwe dişênime hepsa ma çawa Ew ê got tu jê re dişênê. Piştî ku feqîr bê, muhtac bê, misliman bê tu jê re bişênê çê dibê. Tu zanibê dikeve destê kê de. Tu ji kê re dişênê. Piştî ku feqîr bê çê dibê. Belê Seydayê min aqlin gotiya Seyda zarokek ku hê çê nebûyî demekî nêzîk e ku çê bê ma fitra lê dikeve lê nakeve. No fitra lê nakeve. Mesela fitra Ramazana dawiyê roja xilasekê ku siba îdî eyd bê, êvara eydê, beriya mexrebê. Heger zarok beriya mexrebê hê ku roj neçûwa ava bi deqekê jî ku zarok werê dinyayê em ê fitra wî bidin. Lê piştî ku mexreb malê bang da roj çû ava û îdî werê dinyayê em fitra wî nadin. Yanî ya di wirê dê de fitra wê tune ye. Heke Ramazan nedîtibê em fitra wê nadin. Belê. Şopdareke me ya Skîriya gotiye Seyda ez bernama te gelekî temaşe dikim û ez gelekî kêf bernama te Eycan Hazar gotiye. Belê hûn hem hûn du emlî dibêjin hema pîrek guneh dikin. Yanî hûn guneha leh dikine rexê pîrka de. Dibêje ma çawa yanî. Ya me zilam jî gunehkar hena, pîrek jî gunehkar hena. Zilam jî yê salih hena, pîrek jî yê ku îbadet û ji Xwedê re îbadet dikin û yê salih ha hena. Me tiştekî wilo me negotiye yanî. Mesela xwe teala dibê ez zaniyê to û ez zanî. Pîreka ku zinayê dikê û zinamê ku zinayê dikê. Cezayê wa dibêjê. Dibê ez sarîqo û ez sarîqe to. Zinamê ku diziyê bikê û pîreka ku diziyê bikê. Mesela behsa her dua dikê. Peyre dibê el mu'minîne wel mu'mînat. Wel muslimîne wel muslîmat. Zilamê bawermend û pîrekê bawermend. Zilamê musliman û pîrekê musliman. Wel qanitîne wel qanîtat. Pîrekê îbadetkar û zilamê îbadetkar. Ya. Wilo jî heye di her du sinifa de jî qenc jî hene. Yanî ha em ê behsa pîreka jî kin. Axlam behsa tesetturê dikin. Ya wî roj zilam tesettura wî jî ferz a û pîrek jî tesettur heye. Tesettura zilama navbera kudrê ya. Tesettura zilama navbera kabokê û navikê ya. Navbera kabok û navikê dibe ku nuxmandî be. Ya pîrekê hemû devera. Ê ana zilam xwe rût dikin an pîrek xwe rût dikin. Axleb di behsa rûtbûnê de em mesele tê holê. Ya pîreke rûp û tazî ne li çarşiya ne li derve ne. Rûp û tazî yanî ji qiyafetê şevê xirabtir. Yanî wextê ku razê êvarî di nav li heyfa xwe de wilqasî narûta. Bi cilê rût derdikeve sikaka. Ya û zilam wilqasî xwe rût nake û dernakeve. Yanî zilam zehf zehf milqot bê û yan jî tîşortekî bê heta kabokê. Şortekî heta kabokê. Ê ne pîrek navka wê li derve ye, singê wê li derve ne, nizanim çî wê li derve ye, bin çengê wê xuya dike. Wa taytik û maytika li xwe dike hemû deverê wê li derve ne. Ê yanî em mecbûr in behsa vê bikin. Weleyî di sikaka re mo nikarê derbas bê. Di va TikToka de Neûzû billah. Aha, yanî em behs dikin bila li zorava ne neçê yanî li zorava xweyê me neçê. Yê nuxmandî jî qenc jî hene baş in. Ê lê mam çi bikin? Seydayê me. Kerem kem. Belê Seydayê hêja esa aslan gotiya gotiye Seyda zarokê ji 20 salî meztir Fitra wa aydê wa ye yoksa aydê bavê wa ye? Goz kur. Yani fitra go bavê wa bila bide yan bila ew bide? Go kur balix bû şûnda fitra ne stû bavê wî de ye. Yani go kur go kurê me ho balix bû û şûnda fitra stû wî bi xwe de bila êdî ew fitra xwe bide. Lê bavê wî karê ji dêl ve bide. Lê ne mecbûr e. Yanî bavê xwe bike wekîlê xwe bê min izna te da fitra min bide çê dibe. Karêkî xerîb jî bike wekîlê xwe bê fitra min bide çê dibe. Lê keç heta ku mêr neke stû bavê wê de ye. Keça mihov heta ku nezewcandî bê mêr nekiribe fitra stû miho de ye. Ku keça miho mêr kir îdi stû mêrê wê de ye. Belê. Belê Seydayê min Osman Teyîz gotiye, gotiye bizineke ku miho ji bo qurbanê bide yek salî bê an jî du salî bê çêdibê. Bizin, bizin du salî ketibê sala siya da. Gotiye bizina yek salî an ya du salî. Bizin, go bizin bê du salî. Bizin du salî ketibê sala siya da û go mih bê, mih bê yek salî ketibê sala duwa da. Erê. Ha û mezine berxek, mezine berxekî, berxekî şeş heyvî jî bê, lê go yî qelew bê, weke duya xwe yî qelew bê berxekî Berxekî şeş heyv jî bê lê goyî qelew bê ew jî bi kêrî qurbanê tê berx ne keh. Belê Seydayê me Abdulhekîm Rîzokî gotiya gotiye ma qurban li gayrê musulmana diçe naçe. Nexêr, goştê qurbanê em li xeyrî mislimanan nadin. Zekat û fitre li xeyrî mislimanan naçin. Lê belê tu karê ji malê xwe tu qencîkê li ê ne misliman, cîranekî te, hevalekî te ne misliman a, alîkarîkê tu pê re bikê, îhtiyacîya wî hebê tu bidê de çêdibê. Lê zekat û fitre tenê û yê qurbanê lê naçê. A, lê normal tu karê qenciya lê bikê. A. Ne? De ya baş awa. De de ya asa hewa her çıqa her çıqa hinek alim di mezhebna de dibê çê jî li ê xeyrî Müslüman got dibê çê jî lê de axleb asa heywa dibê naçê lê hinek dibê çê jî. Belê belê belê. Pîrekeke bi hemle. Ma karê rojî bigirê an ne? Pîreka bi hemle û pîreka ku şîr bidê zaroka xwe karê rojî negirin piştre wê qeza bikin kefaretê xwe jî bidin. Pîrekek bêjim. Ya ev perê bîtcoînê heram in gelî temaşevan heme mo xwe jê dûr kê. Belê Seydayê me Ehmed Ebdo gotiye li Almanyayê miheqeq. Erê. Gotiye Seyda. Gotiye ma ku ez zikata xwe ew wa bidim ma çê dibe çê na. Got bidime çilo çawa bike min fêm nekir. Yani li Almanya jiyan dike dibêje ma ez zikata xwe ez ew wa çê dibe çê na. Yani çima çê nabe ya pere pereyê çima çê nabe. Çê dibe çima çê nabe. Kasê da çend carek pirsê dibe ma te îro çi xwar xwe ez bi hêka dims û aqil civên bawer nake. Me te dims û aqil civên xwar sê da. Belê Osman Osman Bîlîs gotiye gotiye silav û hurmetê min ji Metîn re û Seyda re silav û hurmetê me ji te re jî birayê Osman. Pîrekek heye dibê zilamê min zulmê li min dike, zilamê min li min dixe. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ew zilamê ku li pîreka xwe bidê ew ne qencê zilama ye. Ew zilamê ku li jina xwe bixe ew zilam ne zilamekî qenc e. Kengî lêdan li jinikê tê kirin, kengî karê li jina xwe bixe. Wexta ku ji emr û fermana wî derkeve, biya wî neke, ya tiştine bêedebî, bêheyayî bike, jê re dibê filan tiştî neke dibê ez ê kim, neçe filan deverê dibê ez ê çim, ji mal dernekeve neçe mala filan kes dibê ez ê çim. Biya mêrê xwe nake, karê lê xistinê bike lê kengî? Ewil waaz û şîreta wê lê ke, waaz û şîret. Heke bi waaz û şîreta xwe rast kir kir, heke xwe rast nekir cihê xwe jê veqetênê. Ya diduwa pîlana diduwa dibe got berê wê de nerazî. Heger ew jî feyde nekir cara sisiya ji nû karê lêdankeke sivik. Lêdaneke sivik got ne li der newê la şîn û reş nekê û devirna neşikênê li ser rûyê wê nexê. Lêdaneke sivik. Karê lêdaneke sivik lê bikê. Ê deydî zilamê me çilo li pîreka din. Ser qedehek av got gotiye ka avê bêne û zû nehatiya. Karin bi pehîna, bi kulma, bi qerpeqerpê, bi dara ev ya zulma bî. Çênabe tu nikarî ji bo wilo tu pîreka xwe bidê. Ya çima gumlekê min otî nekiriye, çima şekalan paqij nekiriye, çima cilê xwana min zû hazir nekiriya. Kazê lê bixim, ev ji bo wilo nikarê lêdanê bikê. Ev wilo lêxistin çênabe. Ev zilamê got vê xistinê dikin ew ne qencê zilaman e. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê qencê we ew e ê ku ji pîreka xwe re qenc û baş bê. Seydayê min hema bi kurmancî cumê wextê bi zilmê bê, wextê bi şîdetê bê nexweş e. Her çax zimanê xweş, bi zimanê xweş. Belê. Bi zimanê xweş. Seydayê me İlyas Turgut gotiye min beriya niha du meha min qurbanek dayiya ma çawa yanî ewî gotiye dem ma ji bo qurbana eyda qurbanê çê dibe çê nabe. Ya zanê Bawerim duê ana qurban Qurban di eyda qurbanê de çê dibe ku ne di eyda qurbanê de be ew nayê gotin qurban ew normal xêreke ji xwe re kiriya. Yanî qurban di eyda qurbanê de çê dibe. Di eyda qurbanê de roja ewil û sê rojê piştî wê. Ha ew eyda qurbanê ye. Evê dî nayê gotin qurban ew normal xêrek ji xwe re kiriya. Belê Seydayê min Abdulhîsan Aydin Gulmuse Aydin gotiye, gotiye ku ma çiqas malê miho hebê zika lê diçê. Çiqas malî zika lê diçê. Ya got bi 75 gram zêrê te hebê zikat lê dikevê 75 gram. Bi qasî 75 grama perê te hebin. Ê 75 gram çiqa pere dikê ez bêjim 5 milyar pere dikê. An 75 gram çiqa dikê? Zehf dikê seyda nêzîka 8 milyar civat dikê. An. Ka çêka 75 gram. Ya bi qasî 75 gramî 75 gramî zêrê te hebin perê te hebin. 5 milyar ew nake jî seyda. Tabii Tirkî seyda. Zekat lê dikevê. Wî dî Belê Seydayê min mîn erik gotiye. Pîreka ku bi hemle bê fitra zaroka xwe ne mecbûr e bidê. Yekê dîsa pirsiya pîreka bi hemle fitra zaroka xwe ne mecbûr e bidê, nadê. Yani gor beriya beriya êvara eydê, êvara eydê beriya mexrebê werê dinyayê wê bidê. Lê ku piştî mexrebê werê dinyayê nadê. Belê Seydayê min Medemîn Erik gotiye. Gotiye Seyda însanekî ku zekatê bide ma zeka lê diçe. Min fêm nekir wela. Mehmet Emîn Erik gotiye, gotiye însanekî ku zekat bide ma zekat lê diçe. Ha. Ya in goy feqîr bê zekat lê diçe. Mana wê nawe ku min zekat da yanî ez zengîn im yanî îdî zekat li min naçe. Ya wana 40 50 milyarê min hebe. Ez mecbûr im zekata vî 40 50 milyarî bidim. Ma îdî bi vî 40 50 milyarî îdî ez bûme zengîn? Nexêr. Mal û milkê min sermaya min 40 50 milyarê min heye. 75 gram zêrê min heye. Ma bi vî 75 gram ya zengîn nabim. Ez mecbûr im zekata vî bidim. Ez ê zekata xwe derxim wî de zî feqîr im xelk jî zekatê bidine min çê dibe. Yan jî 40 pezê min heye. Ma bi 40 pezê ya zengîn nabim. Ez jî zekatê xwe bidim û xelk jî dikê 35 milyon. 75 gramê mov dikê 35 milyar. 35 milyarê wa hebin. A 35 milyarê te hebin zekat tu mecbûrî bide 35 milyar. Hebin zekat lê dikeve. A me yan jî mesela te dexil çandiya te dexil çandiya 650 kilo dexil jê werê tu mecbûrî zekata wî 650 bidê. Ma qey 650 kilo genim ma mopê zengîn dibê nexêr 2 milyar pere nakê. Lê belê tê zekata wî gelmê xwe derxê wî dî tu feqîrî zekat li te jî diçê. Genim vardı %2,5. Bele Seyda Ramazan axir man gotiye. Genim de Gotiye Genim mo de kare ijdiha yeka. bişkêne bajarekî dî ya jî gundekî dî. Te got çawa? Koyunda falan. Seydayê me. Ramazan axir man gotiye. Gotiye ma mo kare zekata xwe ji bajarê xwe bişêne bajarekî. Belê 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 karê bişênî karê bişênî. Ha karê bişênî. Hevalekî dî gotiye Qedrî Erdem gotiye gotiye ma perê Bitcoinê ma helal in an haram in. Ya Bitcoin haram e mo xwe jê dûr bike. Perekî weke qumarê sixteye faîza hîle û pîletê de zehf in mo xwe jê derxê. 100 milyarê te hebe 2 milyar û nîv lê dikeve. Serê milyarekê 25 milyon em ho didê. Seyda dikeve tekliye de ne çetir. Belê min Abdurrahman Akyüz gotiye İnsanekî ma ku milyareke wa hebe çi qas pere lê dikeve? Zaten tenha Milyarek 25. zekat lê dikeve. Milyarek 25. 40 milyonu bu bu milyona gitti onu. Ha serê 40 milyonu milyonu. %2,5. Belê. %2,5 işte. Wala êdî zane birayê Metin Aman ma dî pirsîne got. Pirseke dî jî bike got tu misada te hebe êdî em ê Facebookê girin evanê TikTokê gazina dikin bê tu çima li me navegerê tu pirsê me bersiv nade. Ana li ser TikTokê jî 150 Seyda li ser TikTokê jî 150 li me guhdarî dikin û li vê jî 165 in maşallah. Êdî em ê qederekê li TikTokê jî zaman min em ê halê Seyda me eger misada te hebe ev pirsê ku hatine kirin ez ê wa pirsa jî bixwînim baş e. û îde em karin weşana xwe dayî bikin. Baş e, kerem kin. Bila em bersiva wa bidin bila xêra me jî be. Hevalekî dî gotiye gotiye birayê min hepsê de ya ma ez fitrê xwe jê re bişênim çawa ya? Tamam me got karê bişênê. Şarja vê telefonê hindik. Belê hevalekî dî gotiye Mecîd Yıldız gotiye gotiye ma mo kare fitra xwe bide xweha xwe. No mo bide zilamê wê. Kanim şarj anî bû. Tabii ki abi de e power bank. Ha o tamam. Abi. Belê. Valla he. Power bank. Var. Seyda em jî var. Seyda yine em jî var. Erê. Seyda me Belê. Hevalekî dî gotiye Sami Aybar gotiye gotiye perê min nîne lê du erebê min hene ma zika lê dikeve. Ya. Perê wî nîne nema ew erebe bi erebê çi ne neyê tîcaretê ne. Ku erebê tîcaretê bê zikata wa wê bidê. Lê ku neyê tîcaretê bê zikata wa nadê. Belê Seydayê min Tarhan Akar gotiye, gotiye Seyda ma zêr bûka zekat lê dikevê. Yanî zêrê ku ser maharê hatine Ya çima ana zêrê pîrekê zêrê pîrekê heskê li ser mehrê bin heskê ne li ser mehrê bin eleqa me ji mehrê nîna. Zêrê ku pîrek bi xwe ve bike ji bo xweşikatiyê zêrê ku pîrek bi xwe ve bike li gorî mezhebê Şafî ne mecbûr e zekatê bidê. Lê wexta ku bi xwe ve neke hilandiye daniye ba zêrker yan hûr kiriye filan dike ew zêr yê bi mehrê jî bin yê çi jî bin mecbûr e zekata wê bidê. Got bi xwe ve bike zekatê nadê, lê bi xwe ve neke, hûr bike, gir bike, dênê ba zêrker, hinênê filan bike, bêvan bike, ew zekat lê dikeve. Yekî pirsiye li vê dirê. Yekî pirsiya, jineke misliman, qîzeke misliman bi ti hawayî nikare bi yekê xeyrî misliman re bizewce. Pîrekeke misliman, qîzeke misliman bi ti hawayî çê nabe ku bi yekî xeyrî misliman re bizewce. Qet'iyen. Çê nabe. Û zilamekî misliman jî û zilamekî misliman jî ancax karê bi pîreke xwedî kîtab weke fillah û yehûdiya ê ku xwe bi Încîlê û Tewratê digirin karê bi wan re bizewce. Ji xeynî van nikare bi yekî dî re bizewce. Zilamekî misliman nikare bi vanê bê Tewrat û dervayî Tewrat û Încîlê ji xeynî filah û Yehûdiyan nikare bi wan re bizewce. Kî dibe bila bibe. Arê. Belê Seydayê min Qedrî Erdem gotiye, gotiye Seyda li Stenbolê sê daîrê min hene ma zikat li wan dikeve. Ya daye kurê got tîcaretê pê neke û ne got hema pere dikevne destê wî de û didê xaniya û dê ereba got ne ew mesele bê zekat lê nakeve lê dîsa ya baş ew a piştî got Hatinek jê tê ew wê zekata wê wê bidê ya wa perê ku jê tên wê kiriya filan wê bidê. Yani ku ji bo ticaretê de zekat lê dikeve. Belê eynî wisa ye. Seyda ku malek yekî jî hebe yani salê karê. Seyda me camêrekî dî gotiye Muhammed Muhammed Han Axirman gotiye Seydayê me Ma ku em fitra pera bidin xêr e an em genim bidin xêr e? Wala pere bi xêrtir in. Ya fitra mo kanê niha jî bidê. Fitra niha jî çê dibin û heta êvara eydê jî çê dibê. Yanî ji serê Remezanê fitra dest pê dikin heta êvara eydê. Heta eydê. Heta eydê jî çê dibin. Tu ne mecbûrî êvara eydê îllah tu derxî. Dayê ez dixwazim di derheqê fitra de ez dixwazim derheqê fitra de xweşkirina fitra de ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Fitir çawa tê çawa tê xweşkirin? Yanî Ya fitra fitra xwe ya xwe ya zarokê xwe ya pîreka xwe. Ya fitra xweşkirin nîna hema got te derxist te bi niyeta fitrê te got fitra min e temam e yanî. Ma fitra ew e. Belê Seydayê me mesela zarokê ku ser 18 salî re yanî wextê wekaleta xwe bidine mesela ya ciya xwe ya bavê xwe ya jî pîrek bide zilamê xwe ya jî zilam bide pîreka xwe vî awayî çê dibê? Belê çê dibê. Çê dibê. Dibê ez Belê Seydayê min Halîl Vereşandin rojiyê xira nake. Got xwe bi qestîka vereşê nê rojî xira dibê. Lê bê hemdî xwe vereşê rojî xira nabê. Belê Seyda Xelîl Bîçeng gotiye, gotiye ez zehf batil im rojiyê de, ez şuxul im, devê min ziwa dibe, ez avê devê xwe werdim, ma rojiya min xira dibe, xira nabe. No no, rojî xira nabe. Tu avê li devê xwe werdê sed carî jî tu avê li devê xwe werdê rojî xira nabe. Bila neçê qirikê. Lê gereka xwe xerxerê çêneke no Seyda? Ha xerxerê çêneke. Belê Seydayê min Saba Ozkan gotiye, gotiye ez ji dervî welat im, ez ne li Tirkî me, ez ji dervî welat jiyan dikim, Ma got ez fitra xwe bişênime Tirkiyê ewro ez bişênim çê dibe çê nabe. Çima çê nabe hê çêtir a. Bila bişênê ewro. Hê çêtir a. Hê çêtir a. Xwedê xêra wî qebûl ke hê çêtir a. Seydara bêne. Ewro bin hê çêtir a. Erê. Tabii ez dixwazim vê münasebetê jî ez pirsekê ji te bikim. Damla guha rojiyê xira dike. Damla Eceba ewro jî wê weke perê Damla guha rojiyê xira dike. Damla bêhvilê rojiyê xira dike lê damla çava rojiyê xira nake. Kerem ka. Seydayê me, Belê. mesela însan ji derveyî welat yanî ewro bişêne wê li ser wê çawa hesab bike şêne wê li gora perê xwe wê dê hesab bike. No no li gorî Wisa wê li gora perê Tirkiyê hesab bike. li gorî vê dirê ya li vê dirê şexsek bi çiqasî têr dixwe ya gaye fitret yekî têr bike yekî têr bike. Ê li vê dirê însanek bi çiqasî têr dixwe? Sih milyonî 25 sih milyonî têr dixwe. Li gorî perê vê dirê bila bişêne. Serê şexsê sih milyon bila bişêne. Gulê ku bezê li wir bidim. Lê ku bezê li wê dê bidim. Ê li wê dirê ez dibêjim 25 euro ku şexsekî têr bike. Seydayê me wextê ku ji derveyî welat li Ewropa 25 euro bide bila vê de jî 25 euro bişêne. Na na. Ma ma ne xêrtir e. Ya hê xêrtir e. Ya ku bezê teslîmî milletê wê ku ez ê bezê ku bezê teslîmî milletê wir bikim Mislimanekî li wê dirê feqîr e ancak 25 euroyê wê dirê weke 25 milyonê me ye. Lê ku bezê şên me vê dirê wî li gorî perê vir karê bide lê çiqas zêdetir bidî dî hê çêtir e. Belê. Ê ka min got îdî em Facebookê li vê dirê bi dawî bikin. Maşallah deka me dewam bikin. Xwedê vanê TikTokê gazila dikin. Seda bigire bira ya TikTokê nekî be. Seyda em em jî Seydayê me ka îşê bela xwe ji TikTokê veke îşev civata me çêbûye û Ê ne ê TikTokê ê TikTokê sax gazila dikin. Min jî garin arasra soriyê te bixwînin. Bê moderatorê me zaten göreve te dikin. Belê Seydayê me. Min got Emel Tepe gotiye min got gotiye ez dixewra hevalê Metîn Belê Seydayê. Em ê bila Facebook jî dewam bike. Belê kerem ke Seyda. Min got Facebook em nagirin bila Facebook jî bila Facebook jî vekirî bê. Lê lê tu îdî nehewcê tu pirsa bixwînî. Li vê dirê got pirsa ji me re dixwînin heya. Em ê îdî pirsê vir û vir her dua li vê dirê ê got ji me re dixwînin li telefona xwe de dimêzênin. Îdî malûme got tu li ser weşanê bê mecbûr e bi te re biştexlim. Îdî wextê got tu ne li ser weşanê bê ez ê li her dua jî pirsa wê ji min re ez ê xwînin. Erê. Îdî ez bê hebûna te bes a. Tu destûrê bidê. Bila seydayê min bawer ke dîsê pirsê hebûn me ew jî xwendibane wî de me karîbûn dawî bikin. Bila ji bo temaşevanê me dilê wan nemêne. Nave cemidî ne weke wayî dî bû. Heya misliqê jê nemîne. Nave cemidî bû. Wala çeptiya. Ev çi çal dînamo pêxistin çalê. Çalê seyda. Ava çalê ya. Bêne na goya çalê ben. No no a cemidî wa. Zam cemidî. Seyda te ava çalê dibixwî. Belê em ya çalê dibixwin. Seydayê min şopdarekî me dî gotiya gotiya di xew de av ji devê min hatiye ma rojiya min xira dibe. Na na rojî xira nabê. Rojî bûlo ne bi riza min hoyê ne bi xwesteka min hoyê yanî rojî çima wê xira bê. Bila gûj xwinê be. Belê Seydayê min Hayretîn Uslu gotiye gotiye bêje Seyda bila ji Facebookê dernekeve keyfa me tê sohbeta Tamam em der nakevin. Bêje bila dernekeve. Em der nakevin lê gotin vir lê gotin em der nakevin lê gotin vir bê mecbûra ev te re civatê bikim. Ev te re biştexlim. Îdî vayê li vê dirê me dine civat. Evana hemû pirsat mêzênin. Em ê dine ev civat. Evana li pirsat mêzênin. Erê. Belê. Îdî ew ê pirsa ji min re dixwînin. Ew li telef. Ez ê dewam bikim. Ez ê Facebookê dewam bikim. Ez ê Facebookê dewam bikim. Lê îdî Erê. Milet her kes mare heta wextê paşî ve jî kes narazê. Belê. Weke tu zanê yanî qederî heye yanî tu karê heta saetê yanî paş ve jî tu karê berdewam bikê weşanê. Erê wala. Û nexwe ez ê te û weşanê Baş e. Bila van tema civa civata me wê pirsa bikin. Civata me inşallah wê Belê temaşevanê hêja şopdarê Dengê Torê TV ji kerema xwe re weşana me parve bikin. Hinek yê fes bike ji Eke hûn parve bikin tevlîbûn çê bibe Seydayê hêja wê bersiva İnşallah. pirsê we bide wê pirsê xweş were bêje. Lê ji kerema xwe re weşan parve bikin. Çima Belê hûn inşallah. parve bikin tevlîbûnê zêde bibe. İnşallah. Belê ez û Seyda ez xatirê xwe ji Mala tava ser çava te dikim. ser çava Xwedê ji te razî bê. Boy gotem kirine pevamê xwe Ser çava re. Ahlen ve sehlen. Careke dîlbê ser navê xwe xebatkarê Dengê Torê TV silav û hurmetê xwe şopdara re temaşe. Ahlen ve sehlen. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. TikTokê bêçma em civatan te nabînin. Em ê li ser Facebookê û li ser TikTok em ê berdewam bikin. Û va elvê dê civat heye, di civat jî telefonê de li siwala dimêzênin mesaja dixwînin. Hinek wê mesajê TikTokê ji min re xwînin û hinek jî wê Facebookê. İnşallah. Deka kerem kin. Êdî hûn siwa hinek yê TikTokê û yê Facebookê ji me re bixwînin gelê temaşevanan. Niha li ser TikTokê 250 hebin û li ser Facebookê jî 200 hebin. Gelî vanê Facebookê parve bikin deqena temaşevan zêde bin. Erê û bi xêra xwe me bişopênin, me taqîb bikin. Vanê TikTokê jî me bişopênin, taqîbatên me bikin. Û qenala me YouTubeê jî gelî temaşevanan qenala me YouTubeê jî Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Di TikTokê de û di Facebookê de û di Instagramê de û di YouTubeê de. Hemû nava xêra xwe me tabûn. Dibê em li rojî digirin mêj nakin. Dibê em li rojî digirin lê em li mêj nakin ma çawa ye? Ya li mêj jî ferza rojî jî ferza. Herekê du ferzê bi serê xwe ne. Ne got dibê wela ez yekê bikim ya dî nekim nexwe ev jî qebûl nabe tiştekî wilo nîne. Tu rojî digirê rojiya te qebûl dibe. Tu li mêj nakê gunhê li mêjê mast û te da. Eleqa wa pev nîne. Weke niha du fatorê te hebin. Fatora ceyranê û fatora avê. Tu kîjanê razênê te xwe ji wê xilas kir cezayê wê ji te re nayê. Û ya got te nerazênê ew tê cezayê wê kişênê û belkî werin qut jî bikin. Ne wilo. Nabê wela te cêrana xwe nerazandiya na xwe ya avê jî dişewitê yan te ya avê nerazandiye îdî ya cêranê te razand jî bê dişewitê wilo nîne. Îdî li me jî rojî herekê bi serê xwe ne. Lê belê ey Mislimanê got rojî digirê ji bo ferza emrê Xwedê ê de li me jî bike li me jî emrê Xwedê ya. Lê nego em ê bê îdî got li me jî nekê rojiya te dişewitê wilo nîne. Zêde dibe bi hesabê 300 milyarî zêrê min hene. Lê belê mara min yê di kîrayê de ma û kurê min jî hatiye ber zewacê. Belê belê. Dibe 300 milyarê min heye bi qasî 300 milyarî zêrê min hene ez jî di kirê de ma û kurê min jî li ber zewacê ma çi bikim zekat lê dikeve lê nakeve. Belê 35 milyarê te jî hemin zekat lê dikeve. Tê di kirê de jî bê zekat lê dikeve û kurê te jî li ber zewacê jî bê zekat lê dikeve. Zekata xwe bida. Ya mesela 300 milyarê te hebin. Çiqa zekat lê dikeve? 7 milyar û nîv lê dikeve. Do û nîv serê 100 milyarî do û nîv. Ê sê cara do û nîv do û nîv dikê çiqas? Dikê heft û nîv. Ya ma bi heft milyar û nîva tu bidê zewaca kurê te betal nabe û tu ji kirê nayê derketin. Yanî kiriya te maye li ser wî heft milyar û nîva. Zewaca kurê te maye li ser wî heft milyar û nîva. Ê ne kurê te wê hene kuafêrê yê wê bûkê bine kuafêrê hema fotoğraf mesrefa fotoğrafa tenê heft milyar û nîva. Heft milyar û nîva dine wa dahol û zirne û çalgî û malgî. Di dine düğün salonî. Heft milyar û nîva dina hema nizanim saetekê gelinlikî li xwe kê makyaj û derman û virna. Erê. Seyda hevalek pirsê dibê ma rojê xutba pîrek piştî me Îslama ra ma mêş bikin çilo ye. Vega di nav miletê me de pîrek dibêjin heta ku xutbe bela nebe. Pîrek bila mêja xwe nîvro nekin. Tiştekî wilo nîna. Ya saeta nîvro ku malê bang da hê xutbe bila nebû bêjî pîrek bin û kî dibê bila bê êgo neçû bê xutbê bila li mêja xwe nîvro bila bikê. Belê. Seyda mam hov karê destê xwe bide sa û mêşkê sayî ziwabê. Ya got sa ziwabê tu destê xwe bidê sa ne necisa. Erê. Ez jî xwe dayim destê xwe bidê. Seyda ka ez ê pirsê dikim. Belê. Êvarî seyda piştî eşê tu pîreka xwe re kete cîme'ê de seyda. Û te nêta xwe rojiyê neanî seyda. Û mesela te bû sibih te mêja şefeqê jî te çû. Û te nêta xwe rojê jî neaniye. Weya xwe te nêta xwe lê anîbe seyda. Te nêta xwe lê aniye û te bû şefeq seyda ew wê rojê rojî digiran na seyda. Ya insanekî ku bi şev î bi cenabet e. Jin û mêr a bi cenabet in. Xwe neşiştin, neşiştin, neşiştin heta piştî banga sibê, piştî melayê sibê îmsak derbas bû û hê nû bêkamê xwe bişon. Rojiya wa qebûl dibe yan qebûl nabe? Belê qebûl dibe yanî eleqa cenabetiyê û rojiyê peme nîne yanî beriya melayê sibê cenabet bê û xwe neşitê neşitê heta piştî melayê sibê hêj nû serê xwe bişo çê dibe yanî yanî ew cenabetîtî zerarê nadê wê rojê lê pêştî malê û şûnda bang da îmsak hat û şûnda bi riza xwe xwe bi cenabetî bike rojî xira dibe. Lê belê di xew de bi cenabetî bibe, î di xew de bi cenabetî bû rojî xina nabe. Seyda hevalek dibêje min dikanek vekiriya ez qurbanekê digirim wetê me feqîra ma mayê çilo çêbû. Çawa? Hevalek dibêje min dikanek vekiriya ez ê qurbanekê çî kim û dime feqîra wek sedeqa. Ha xêrekê. Baş e xwe tana dikan daye ta tu jî tu dibêj bo xêra wê hema ez ez ê heywanekê bigurên bidime feqîra baş e sedeqekê tu bidê xêra qenca. Hevalê Şerîf dibê di nava deh heyva de 5 milyarê mo çêbê ma moyê zekatê bidê an na. Nexê tu zekata wê nadê got sal sere borî tê zekata wê bidê. Erê. Seyda pîrek û zilamek karê eynî safê de mêj bike. Ya na çê nabe zilam û pîrek wilo direx hev de bin di eynî safê de be em ên mêj bikin kêr nayê. Dibê ku pîrek li safa dawiyê bin. Cum'e dawî seyda. Ha li safa dawiyê bin. Ma cum'e û bê cum'e seyda ferqeke wê heye bê. Got ne bi cum'e bê pîrek karê. Seyda goştê köpek bala tê xwarin. Ferq nake heywanê behrê hemû tê. Erê yanî ew wilo çê dibe yanî. Ya di malê de xwe ha wî li wê din mêş dike li pêşa va ya. Ha wilo li wê dirê ji xwe li em li wê dê rûniştîne û pîreka ka ji xwe li wê din mêş kiriya ew wilo çê dibe behsa bi cemaetî dire xev de pîrek bidê pêş bidê îmam ew wilo çê nabe. Yek pirsê dibê ma ez fitrê xwe em bidine xweha xwe çê dibê an ne ya nede xweha xwe bida zilamê wê bide zavayê xwe. Seyda bê ku xwazê were ya TikTokê bila were. Ew seyda her kes xêrê xwe dê nasê xwe ya. Erê. Kes tehm tê de nemay. Ya vêga fitre û zekat ya vanê dibê ma ez bidime kurê xwe ma bidime keçê xwe. Ê ya heke tu dixwazî xêran wa bikê ne fitre û zekatê her ro xêran kurê xwe û keça xwe bike. Ya salê canekê ya fitre û zekat em hot bê da bigê feqîra hûn wê jî hûn nedine feqîra hûn bidine kurê xwe ê kaydî wê çilo çêbê. Ya wan ket tu dê kurê minî feqîr e. Ê hero qinciya li kurê xwe bike. Keça ta feqîr e hero xêra lê bike. Ma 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 di wê roja eydê de di wê roja Remezanê fitre û zekatê de tu bê lehzê wê bidime wê. Seyda pîrek mala xwe mala bandêr niye çilo çêbî. Pîrek azan bidin çê nabê. Ya pîrek azanê bidê kêr nayê. Pîrek ji pêr zilama ve dengê wê Quranê jî herê bi kêr nayê. Ê de êdî mezina Îslam dibêje bila pîrek azan nedê. Dengê azana pîrekê neçê derva ev yek. Îslam dibêje ku pîrek Quranê bixwînê bila dengê wê neçê zilama. Ev di doznamê golê wine mehrê. Dev ji Quranê û azanê berda. Êdî pîrekê me niha çi dikin? Di va televîzyona da û di va TikToka da û di va Facebooka da şerqiya dibêjin, kilama dibêjin, dansê dikin, reqsê dikin. Ew êdî dengbêjiyê dikin ev ya bi kêr nayê ya heram e guneh e yanî. Ev pîrek got vî dengê xwe ji xwe dengê pîreka î nazik a î zelal e nazik a tehrîkê çê dike. Wextê ku êdî di ser de jî xwe birdewê de bike û kilama û şerqiya û filana û bêvana bêje heram e guneh e. Seyda Hevalek dibêje dibêje ev qansan te dihesênin Ez dixwazim got her kesî re saygı duymuş kes Suryanî, Ezîdî, Hristiyan bila her kes. Ya çawa insanê ne Müslüman em ê çilo saygiyê? Ya saygî bi vî şiklî ya. Saygî mana wê nawe yanî ez rastiya dînê xwe nebêjim. Saygî çi yanî? Serçava ez zulmê lê nakim, neheqiyê lê nakim, xeber û çêra pê nakim, lê ku îdî ez rastiya dînê xwe bêjim ez bê wela filan tişt helal e, filan tişt heram e û îdî li zora wî herê bê wela ê ma îdî ev ya ez ne mecbûr im di vir de ev ne saygısızîtiya ez mecbûr im rastiya dînê xwe bêjim. Ê ew jî wextê ku dînê xwe dibêje ew jî ziddî tiştê dînê min dibêje de naxwe bila ew jî saygiyê ji dînê min re bike. Vî tiştî wextê ku bêjê ziddî dînê min e. Mana wê nawe ku ez heqîqet û rastiya dînê xwe nênime holê. Ha. Rastî li cem xelkê tehle seyda û rastî bî. Seyda û tavus kuş û goştê hatê xwarin? Xwe dest bêdê nizanim. Tavus na seyda. Seyda yê mara tê xwarin? Goştê mara nayê xwarin. Tavus goştê nayê xwarin. Mara jî nayê xwarin. Hevalê Tahir divê ka min bêne weşana zindî hevalê Tahir Xwedê meselê ta divê ku em bi taybetî ozel em bi hev re xeber bidin li ser weşana zindî mesele ne dûvdirêj in giran in êdî tu li qusirê nemêzenî niha em ji wilo re namuseîd in em li civatekê ne. Di rojine dinê de goyîdî ez û tu bi xwe bi xwe man li ser weşana zindî jî çêdibê û bi tenê jî çêdibê. Lê belê meselê ta ne normal ew kin. Zemanekî ne du deqe sê deqe jê re lazim a. Dibê ku ji hindikayî ve 15 20 deqe jê re hebin îdî tu li qusûra min nemêzênê. Erê. Belê pîreka got heyza de bê, rojî nagirê, piştre wê rojiya xwe qeza bikê. Ha, piştre wê rojiya xwe qeza bikê. Belê gelî temaşevana nebû dereng ya ne bes e saet 11 û nîv û ne westane. Wala em vê dizanê gelî temaşevana em li mêvandarî kêne em xwe em zêde malê jî xwediyê malê jî re hesiz nekin. Erê. Seydek bê beriya sê salî me eskerî kir, eskeriyê de min rojî negirt ma çi bikim? Ev sih salet bê min rojî negirtiye. Tê qezayê xwe bikê. Berî sih salî li Erê. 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 Wê sala Erê, ev sih sal berê qezayê min hebûn, sih sal berê min Remezanê rojî negirtiya û Tê çi bikê tu mecbûrî qezayê xwe bikê û ji bo ku ev sih sala sere derbas bû jî tê kefaretê xwe sih carî tê bidê. Erê. Ka Seydek bê wexta hovî ka rojî. hera sêvekê ya fêkî bê sêva bê mûza kîvî bê çi fêkî hey a saxlem ji min re bêne. Bêna yê saxlem ji min re bêne bê çi fêkî bê sêv pirteqan bê çiye ji min re bêne. Ez ê niha munafiqekî kafirekî heye ez mecbûr mîdî ez cewaba wî bidim. Ha. Gelî temaşevana. Ev qanûn qanûna Allah Teala ye. Kelamê Rabbê alemê ye. Qur'ana pîroz e. 1440 û bê nêzî 1450 sal berê Rabbê alemê ev şiyandiye. Û heta qiyametê jî qanûna Rabbê alemê ev e. Piştî vê kîtabê re nema kîtab tên û piştî pêxemberê dawî re jî Muhammed aleyhissalatu vesselam nema pêxember tên. Kitabê Rabbê alemê qanûna wî heta qiyametê. Ev Qur'an ev 1400 sala ji kafirê hingî re jî meydan dixwend digot werine meydanê û ji kafirê niha re jî meydanê dixwendê û heta qiyametê jî dibakê wan dibê werine meydanê. Werin bi vê kîtabê re reqabetê bikin. Werin win jî kîtabeke weke vê kîtabê çêkin. Ne kîtabeke weke vê deh sûretê weke sûretê vê çêkin. Ne deh sûreta werin sûretekî weke sûretê wê çêkin. Ne sûretekî weke sûretê wê werin ayetekî weke ayeta wê çêkin. Yanî win jî êdî ne însanekî tenê bila rabê ayetekê weke ayetê vê derxê. Bila cin û însan hemû lev kom bibin, alîkariya hevdû bikin ji bo ku yek ayeteke weke ayeta vê kîtabê ku karibin çêkin fermo kerem kin bila werin meydan ji ware ya. Ev 1400 sala neyarê Îslamê bi vê Quranê re mucadeleyê dikin bi her hawayî mucadele û neyartiyê pê re dikin. Çima? Nikarin reqabetê pê re bikin. Got karî banemanet kirin. A vaya di dinyayê de şirket hene. Şirket fîrma hene ê klîma, ê ereba, ê cîhaza, ê sineet ya fabrîqekek marqeke telefona derdixê pişt re ew fîrmake dî reqabetê pê re dike telefoneke ji telefona wê çêtir. Erebeke ji ereba wê çêtir, klîmakê, televîzyonekê, buzdolabîkê, sarincekê, cîhazekê ji ya wê çêtir û saxlemtir û baştir û arzantir derdixê piyasê. Yanî di dinyayê de însanek çi çêkê karê yekî dî weke wî reqabetê pê re bike. Lê belê Însanê dinyayê cin û însan hemû nikarin reqabetê bi kîtaba Allah Teala re bi qanûn û şerîeta wî re nikarin bikin. Nikarin bê ji vê kîtabê çêtir em ê kîtabekê ênin. Nikarin ayetekê ji weke ayetê vê Quranê bênin. Li ku karîbane ana zû de karîbûn. Mesela niha di dinyayê de me bê şirketa Samsung telefûn. Şirketa Samsungê telefûna te dê piyase girtibû. Ana marqeke derketiya ez dibêjim dibê çi Redmi. Redmi derketiya belkî ji Samsungê çêtir mîsal derkevê. Mesela yekî dî derk niha dibê telefûna iPhoneê zehf telefoneka bi qîmeta saxlema qenca ya belkî niha yek derkevê ji iPhoneê çêtir û saxlemtir û arzantir û baştir telefonekê çêkê. Ne ku heta hetayê wê ew bê belkî yek çêkê. Lê kafir ev çima 1400 sala kîtabeke weke vê kîtabê de ji kîtabekê ber de ayeteke weke ayetê vê dernexistine ku karîbane derxin wê reqabet pê re kiribane. Ev ne sêva. Kafirekî li vê de derketiye dibê çima yanî Xwedê Teala qanûneke nû naşênê, kîtabeke nû naşênê. Rabbê alemê ev qanûn şandiye heta qiyametê. Ev sêv ji kengî ve heye? Ji roja ku dinya çê bû Xwedê Teala ev sêv jî çê kiriye. Ne wilo. Ev sêv heta qiyametê ev sêv a. Ji vê sêvê ne kevn dibê, ne Model ne ji vê modelê çêtir yek karê derxê. De bila însanê dinyayê bilîm adamî profesor filan ne bigihêne hev sêveke weke vê sêvê bila çêkin. Bila sêveke weke vê sêvê çêkin. Bê çilo ev sêv kevin nabê ust model, modelê ser vê re nikarin derkevin. Ev Quran jî wilo ye. Heta qiyametê ev Quran e. Ev sêv. Hûn dibînin? Ev kîvî. Kêm ev kevin dibe modela vê diçe. Mesela weke Samsung 10 sal berê telefona Samsungê û telefona Samsungê ya niha. Te dît 10 sal berê Samsung go derketî çilo bû ê niha nema piyasê de bi kêr nayên. Di bidê zaroka jî qîma xwe pê nayêne. Telefonê Samsungê ê 20 sal berê, ê 10 sal berê. Heta Samsunga 5 sal berê kes qîma xwe pê nayêne. Ne wilo. Lê deka ev kîvî, mesela ev taamê Xwedê Teala, ev sêva Xwedê milyon sal berê jî ev sêv bû û heta qiyametê jî wê ev sêv bê. Milyon sal berê jî ev sêv bû û heta qiyametê jî wê ev sêv bê. Ji vê sêva Xwedê Teala xweşiktir, çêtir tune ya. Mûz eynî wilo, şebeş eynî wilo, petîq eynî wilo, tirozî eynî wilo, hemû taam û fêkiyê Xwedê Teala wilo. Kevin dibin? Nexêr. Aha. Ey profesor û muhendizê dunyayê ji sêva Xwedê Teala sêvekê xweşiktir çêkin. Hûn karibin çêkin çêkin. Pirteqal, mandalî, werhasil. Eynî wilo ji qanûna Allah Teala jî çêtir hûn nikarin qanûna derdixin. Heger sêva Xwedê Teala kevin bibe weke telefona Samsungê ya 5 sal berê moda wê derbas bû. Ev ereba Ev erebe û texsiyê deh sal berê û 20 sal berê û yê niha weke hev in? Nexêr. Marqa Mercedesê ya 20 sal berê, sih sal berê û ya niha weke hev in? Nexêr. Bê çawa ne weke hev in? Ew her carê yeke nû derdikeve. Bê yê ew ê dunyayê sinetê dunyayê kevin dibin. Lê ê Xwedê Teala kevin nabin. Heker ev sêva Xwedê Teala moda wê kevin bibe, naxwe wê qanûna Xwedê jî em ê bê kevin bê. Nexêr. Ev sêv û pirteqan moda wan naçê, naxwe ev jî moda wan naçê. Tamam. İnsan, me de Xwedê Teala suretekî xweşik de em însan xuliqandina. Çavê me li vê dirê, birh li vê dirê, guh li vir, bêh vir, lêv, dinan, ziman, dest, neynok, kezeb, gurçik. Heger însan modela wî kevin bibe, bê wela me modeleka şeklekî ja vî xweşiktira me çêkin. Go modela go Xwedê çêkirî heke kevin bibe, qanûna wî jî wê kevin bê nexê. Heta qiyametê ji sinat ji sinatê Xwe Teala çêtir û baştir nînin. Tamam. Ev qanûna Allah Teala heta qiyametê ye. Bila wilo zanibin ji Heta roja mehşerê. Ey ew kafirê got wilo dibêje heke tu qîma xwe bi vê Qur'ana Xwedê nayênê naxwe sêva got Xwedê ji çê kiriya nexwe. Pirteqan û mandalya got Xwedê ji çê kiriye nexwe. Tamam here tu bi hey nexwe. Tamam here tu bi hey.